Binerên hêja xebatama a nasandina têgihên felsefeyî berdewam e û mijara vê vîdeoya me jî têgiha apolitîzmê ye. Apolitîzm ji helwesta mirovên ku naxwazin di siyasetê de cih bigirin û tekiliyekî wan bi siyasetê re hebe tê gotin, mirovên ku xwediyê vê helwestê ne ve meriv dikare bibêje ku siyasetê dûr dîmenin û beşdarên îqaş yan jî çalakiyên ku ji bo çareseriya pirsgirêkên siyasî pêk tên nabin. Armanca wan a bi destxistina rêveberiyê tune, naxwazim ku di rêveberiyê de temsîleta wan hebe û dîtin, raman û çareseriyên xwe jî li ser kesî ferz nakin. Kesên ku xwediyê vê helwestê ne, meriv dikare bibêje ku ew mirovên apolitîk in.